تەوی سۆزên kenekeya bi ser PYD û PKK ve bi serbestberdana girtiyên Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê, ovekirina ofîsên encûmen û partî û rêxistinên wê di maweya 48 demjimêran de lê tanha ne ofîs hatine vekirin û ne girtî hatine berdan. Roja çarê çileya vê salê, aliyê ku nav li xwe dike keneke ku bi ser PYD û PKK ve ye. Behsa destpêşxeriyekê ji bo nîzîkbûn û levhatina aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê dikir, piştî çend hevdîtinan ragihand ku ew ê di heyama 48 demjimêran de girtiyan serbest berdin û rê bidin ofîsên NKSê û rêxistin û partiyên wê jî wernevekirin. Îro derdora mehek û 10 rojan li ser wê soza wan re derbas dibe, lê ne girtî serbest hatine berdan û ne jî ofîs hatine vekirin. Tevî ku Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya hewla vekirina ofîsa xwe li Qamişlo dabû, lê çekdarên bi ser PYD ve rêyê li ber wan girtin û gotin ew qet etirafê bi wê biryar û destpêşxeriyê nakin. Di zindanên PYD de bi dihan girtiyên Kurdiyên siyasî û çalakvan Mîna Behzad Dorsin, Fuad İbrahim, Ahmed Sofî, Emîr Hamid hene. Serbarê revandî û wenda kiriyan û taweke îro jî PYD li ser siyaset û kiryarê xwe rij de.